Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanî mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser kêşeya Kurdî di peymanên navdewletî de. Wekî ku tê de zanîn ew agirbesta ya peymana Moderes ku sala 1918 li bajarê Lîmonos li welatê Yonanistanê ku hate lidarxistin bi dawiya Împeratoriya Osmanî hat kirin. Di wê agirbestê de Împeratoriya Osmanî û piştî Şerê Cîhanî Yekem xwe radestî dewletên hevbend kir, paşê jî Elmanya. Piştî yan bibêjin berî wêna Brîtanya û Fransa û Rûs pîlanin danîn ji bo dabeşkirina ew erdnegariya dewleta Osmanî ya Împeratoriya Osmanî di navbera hev de. Gelek ew peyman û lihevkirin çêbûn ji wan jî ew peymana Enqerê yan peymana Sîferê û peymana Qahîrê. Ji xwe mijar bêhtirîn jî wê tekezî li ser wê yekê bê ew kongreyê sala 1921 ku li bajarê Qahîrê hata lidarxistin ku piştî wêna ew kongreyê Lozanê hat îmzekirin navbera welatên Brîtanya û Fransa û Îtalya û gelek welatên din. Di çarçoveya vê mijarê de em ê bi mêvanê xwe re gengeşe bikin ji xwe ez dixwazim ji xwe re temaşevanê hêja re bibêjim ku mijar bi rastî jî mijar gelekî giring û hestiyar e û bernameyak taybet jî di vê mijarê de li ser ew rewşa Kurdistan, rewşa kêşeya Kurdî di navbera van peyman û lihevkirinên ku di navbera wan welatan de çêbûn. Bi navê xwe û bi navê Televîzyona Rojava bi xêratina mamosta Sîhanok Dîbo dikin. Ji xwe mamosta Sîhanok Dîbo nivîskara berî her tiştî, paşê jî mirovekî siyasetmedar e. Lê mijara xeleka bernameya mijarekî girêdayiya bi rewşa Kurdan û kêşeya Kurdan di wê heyamê de. Mamosta tu xêr hatî. Hûn spas dikin, hûn nav xêrê de bin. Ev derfet we da me û em karîbin careke dî rohniyê bavêjin ser dozekî, pirsekî pir tevlîhev, pir girêkekî ku li ser çêbûye wekî pirsa kurdî. Em we spas dikin Qenata Rojava em we spas dikin. Belê gelekî spas ji xwe mamosta ev eya pirtûka mamosta Sîhanok Dîbo ye. Bi rastî jî pirtûkek pir hêje ye û di wê cihê ku bibê lêvegir ji gelek zanyarên ku li pêşiya nivîskar û rewşenbîran ku nexuya bûn. Mamosta em ê ji aliyê em ê ji Misirê ve dest pê bikin. Wek pêgeha Misirê, mewqe, mewqeyê Misirê ê siyasî û hem jî cografiya Misirî em bibêjin di aliyê ji aliyê xwe yê dîrokî ve û hem jî di aliyê nûjen de. Û girêdana wê bi pêwendiya wê bi kêşeya Kurdî ve. Çawa hatî? Bêguman me destpêka nivîsê de jî nivîsandiye pirtûkê de. Heger ku em Misirê wekî em bibêjin mînakekî kevin ji hebûnekî wê yî dîrokî di wextê Şaredariya ya hedareta ya Firawniye de hetanî îro roj de welatekî ku ciyê wê yî ciyosiyasî û cografiya wê bi rastî hukm kir ku wekî taybetmendiyekî wê yî navendî bû. Yanî em karin bibêjin navendiyekî avayî bû. Girêdayî bi çemê Nîl û çiqasî derdora wê ev hedaret û sivîlên ku hatine darxistin û damezrandin li li Misrê hetanî îro roj heger em wê cuda bikin û em karîbin jî Îran yan jî Mîdya Ji aliyê dîrokî ve. Ji aliyê dîrokî ve heger jî Îran û Mîdya dest Mîdya yekê û Mîdya duyem wekî kevintirîn hebûnekî nenavendî federalî em ve herdu ve herdu şaredariya ku em wê cuda bikin bi rastî. Ji xwe tê de jî hebûnekî pir kûr û dûr a Kurdistanê ye. Hemûn cografiyê êdî cografiyên nû ne sedsal ser wê derbas nebû. Wek erebî dibêjin mustana in. Ev wekî hendesekî cografî, endizyarekî cografî bû wa hatiye çêkirin bi rastî yanî ji bona ev kêşeyên heyî û di serî de kêşeya Kurdî. Ew pêwendiya di navbera Fir'ûniya û dewleta Mêdî û pêkhateyên dewletê Mêdî ji xwe pir hebû. Mamoste ana. Rêkeftina destpêkê de, sulhê destpêkê de, lihevkirina destpêkê de di dîrokê de di navbera va împaratoriya de ew li behsa Qadiş dibe. Ya debara Hisîn û Debara Hisî ye de jî Hisî jî her kes jî dizanê ku ew jî rehekî ji rehê Kurdan e yanî ev meselekî jî musbet e û gelek delîlên wê jî hene. Pêwendiya Misirî ye baweriya me de sê em karin bêjin sê pêvajoyê wê hene. Di dîrokê de hetanî îro sê pêwendiyê pir kûr û dûr bi navbera Misir û Kurda de jî hene. Yekem car di wextê hê Nefertîtî de, Nefertîtiya Mîtanî, Nefertîtiya ya Hewrî ku pir bandorekî xwe di milê olî de jî bigire, yekbûna xwedan de, hetanî jî bandorên wê di milê emaret û hedareta ku heyî û em bibêjin pir adat û teqalîdên ê ku pê di wî çaxî di milê hewriya de hebûn hetanî têkiliyên wê bi wir de jî ev yek bi rastî em karin bêjin bingehekî wê dîrokî ji wir ve ye. Pêvajoya duyem di wextê Selahedîn de şiwa. Selahedînê Eyûbî û memleka Eyûbî jî hate ew kirin bi rastî û her kes jî dizanê bandorekî wê pir sereke bû jî ew rêkeftina em karin bêjin rêkeftina navbera Misriya û Kurda de taybet em bibêjin rêkeftin navbera gelên herêma Rojhilata Navîn pir encamên erênî de bi rastî. Lê taybet em bibêjin di navbera Ereb û navbera Kurda de herên ê bi şewq divê divê ew ê de di navbera her du de bi rastî hinga her du li kêleka hevdû bûn. Yek ji wan mînakê wê jî em bibêjin di wextê Selaheddîn Eyûbî de. Merhela siye de em karin bêjin Misir di Xidêwiya de. Xidêwî jî hemû jî Kurd in koka wa wekî ê dawî Xidêwiyê dawî li ser Misirê jiyan dike di mucella El Mucella de nivîsandiye 1947 de Tewfîq Melek Tewfîq hinga dibêje eslê me em Kurd in em jê kalkê me Mihemed Elî li baş e bavî wî Kurd e serokê leqakî Osmaniye ye Bavî wî diçê Elbanya û li Elbanya jî li wir Mihemed Elî didê Xwedê didê û piştî wê dê ew ê de û di bi rastî jî ev Misir jî di wextê Xidîwiya de jî gavin pir dîrokî û gavin pir muhim jî hatine avêtin jî ê tê ê muqabele jî û lêdwan û bi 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 Melik Tewfîq re kiriye. Ew jî Kurd e, Ebbas Mehmûd El Eqad, ew jî Kurd e, bi pir bi zimanê erebî, pir ew bi xwe jî dibêje ser xwe eslê min Kurd e û vê meseleyê jî dîrok dike. Di va her sê merhela de pêwendiyê Misriye, pêwendiyê ê Ereba ê Kurda taybet em bibêjin pir li pêş e, hetanî jî em bibêjin yek ji nivîskarên mezin Nivîskarên mezin Îbrahîm Hemdan e di kitêba xwe de ewlehiya Misirê dibêje ewlehiya Misirê. Sedemayî gotinê çi bû ev? Ewlehiya Misirê. Ji ber ku ji dîrokê ve bingehekî wê dîrokî heye, bingehekî wê nûjen heye, bingehekî wê yê siberojê de heye. Yanî em bibêjin Cemal Abdulnasir zanîbû piştgîriya wî ji pirsa Kurdî de, ji doza Kurdî de yekemîn sedemê wê ji bona Ew koalîsyona na na belkî ew qasî çareseriya Kurda ne dibîra ji bo ji bo dûrî yani bes ew koalîsyonên navnetewî di wî çaxî de koalîsyonekî heremî hebû pir bi rastî di milê wê reş de dihate xuyakirin koalîsyona Bexdayê 1955 de yekî dît ji sedemên esasî go vê bin bixê yan jî wê tehcîm bikê Mesela doza Kurdî bû careke dî wî çexî Cemal Abdulnasir yanî Bike bû ez dema ku pêşwaziya şore Berzanî jî kir. Ya wî jî kir, ya Berêz Talebanî jî kir, Nemir Talebanî, ya piştgirên wî dî sibero yanî siberoja ya dîroka Misrê de jî bi rastî van fêm dikin yanî û dema em li wir jî man bi rastî nêzî du sal e wekî nûnerê Belê belê mamoste em ê ji xwe êne wê wek Sîhanok Dîbo endamê şopandina kongreyê Hevrikiya Sûriyê li Qahîrayê. Ji 2015 an ta 2017 û vê dawî heta 2019 an jî. Dikarim bibêjin heta 2021 21 jî heta 2021 baş. Te di pirtûka xwe dibêjê dibê ew kewdan û nîrên ku heyî li Kongreyê Qahîrayê Kongreyê Qahîra ew Kongreyê Qahîrê ê 1921 wek heviyek di navbera wan de heye. Nîr û kewdanên wan Baweriya te ew ê navdewletî tu dibêjî yani bêjin wek milmilaneya siyasî girêdayî bi kişeya Kurdî ve. Yani ew ecwa ew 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 tiştê ku li Kongreyê Qahîre çêbûyî. Ez behsa Kongreyê Qahîre 1921 de cudabûnekî wê bêhtir heye ji Kongreyê Qahîre a muarada Sûrî 2012 Ya yekê û 2015 ê di dû û em jî ji xwe wekî nûnerê ê partiyên siyasî taybet partiya PYD dê nûnertiya Qahîre de me di wir de ciyê xwe jî girt bi rastî û divre jî 2019 heta 2021 wekî nûnerê MSD Meclisa Sûriya Demokratîk lê Qahîre man bi rastî di di Meqerê ê Meclisa Sûriya Demokratîk ciyê ku em li wir diman û karê me dibû nîzîkî Otêla Semîra. Semîra a ku tê de Kongreyê Qahîrayê çêbû sala 1921. Qahîra 1921 di ser 15 roja li wir dirêj kiriye. Bi rastî yanî hikûmê têkilî. Wek çi hev wek em bibêjin çi wek hevî hebû navbera wa de. Ez ez tê me ez tê me wir Di di têkiliyên me yî ku rojane em bibêjin yan jî heftane di navbera me û Wezareta Karê Derve a Misirê de yan jî bibêjin Komkara Erebî de jî ji xwe yanî em karin bêjin piştî wê otelê bi çend gava Komkara Erebî tê û piştî Komkara Erebî mesafetekî ne dirêj Wezareta Karê Derve ew ê dê û ev hemû jî di wê meydana Tehrîr de ne jî hemû pir nêzîkî wê ne jî. Bi rastî rojane enga em diçûn em li ber wê otelê de yanî wilo qehrek û zordariyek tê got tehdekî mezin li herêmê giştî taybet li pirsa kurdî li doza kurdî li kêşeya kurdî li qediya kurdî heta bû kêşe bû muşkilekî mezin bi rastî li Qahîre de çî bû. Qahîre ji wî çaxî di bin destê Brîtanya de ye û doxtê Churchill de ye. Wî çaxî jî ev bi rastî hebûna Qahîra, giringiya Qahîra û bandoriya wê kevin û nûjen û siberojê de di musteqbelê wê de jî bi rastî li herêmê de jî pir heye. Yanî em karin bibêjin gotinekî pir bi nav û deng di demê dawî de tê gotin şerek di herêmê de nabe ku Misir ne tê de bê. Elem bêjin ew ew kongirê Qahîra ê ku 2015 de hat li derxistin 2012 de wek Camia Arabî Komkara Arabî Nebîl Arabî rolayî hebû. Rast e. Lê kongirê Qahîra ê 1921 ti rola wek welatên Ereba tê tune bû. Welatê Ereba tê tune bûn. Welatên sereke tê de bibêjin. Ana Brîtanya û Fransa. Fransî jî tê tune bû. Churchill, Churchill herba alemiya yekê, şerê cîhana yekem ya yekê bi dawî dikeve. We jî got sihê cotmehê de 1918 ew modêrs yanî dawîbûna dawîbûna şerê cîhana yekem e û destpêkirina hilweşandina Împeratoriya Osmanî de jî di wir de. Ez baweriya te de Churchill çima got bel Qahîra bê? Ji sedema Churchill li têgeha stratejî a Misrê bû. Ev ev yek ji a di dua jî wekî çawa em bibêjin 40 serok mektebên nûnerên ê Brîtaniya ku li van mustamarata ciyê xwe digirtin û ew hemû jî kom bûn li Qahîra. Û Qahîra jî Misir jî bi giştî wî çaxî di bin destê Edmond Lembî de bû. Yanî ew jî û hetanî Urdunê û hetanî Filistînê jî hemû di bin destê El Hakimê Eskerî ê Brîtanî Edmond Lembî de bû. Ew li wî çaxî de hetanî jî hin taybetmendiyê Churchill hene wekî artîst e, ressam e jî, wekî şair e jî û pir ji Mezopotamya û. Metodolojiya Mezopotamiyê pir girêdayî ye bi rastî. Yek ji wan gotinan ga dibêje dibêje ez xwe dibînim min ga 40 nûnerên ê van mustamerata ê ê yanî Mêtingehên Brîtanya ê ga ez bi we re dirûnim ez jî tê bîra min ew stora ew metodolojiya Elî Baba û 40 diz. Dibêje ew ew hatiye bîra wî yanî û hatiye nîvistandin bi vî rengî de jî. Yanî wî dizanîbû bi rastî. Di şerê cîhana yekem de ez dixwazim ji bo ne qenc bersiva vê werê birûnîkirin. Bere. Di şera de serkeftin terefek ser nakeve. Hemû teref bin dikevin bi rastî. Û di şera de jî di şerên cîhana yekem û ya duyem de jî dema ku koalîsyonên çêdibin ew endamin wê koalîsyonê di gava yekem de li hevdû dikin lê gava duyem de pir nakok di navbera we de ye. Ev jî du care isbat bû şerê cîhana yekem, şerê cîhana duyem. Hinga ya duyem taybet bi rengekî pir zelal. Hinga Sovyeta komûnîsta yan jî sosyala ya ilmî li kêleka duxtê wî çaxî de duxtê Stalîn de ye. Li kêleka Churchill reîs serokê ê wizera ê ê Brîtanya û li kêleka Roosevelt serokê Komara yan jî serokê Amerîka. Yanî mumessilên nûnerên ê kapîtalîzmê û mumessilên û nûnerên ê komunîzmê li kêleka hevdû sekinîne dijî diyadoreke pir qirêj wekî em bibêjin zahîra ya faşî ya ya Almanya ya Almanya. Lê gava duyem hinga xilas dibin dê rêkeftina Potsdamê 1946 de Rêkeftina Tehranê berî wê di 1945 de, rêkeftina Malta jî çi qasî nakokî di navbera Rûsa de û di navbera Emrîka de diçêbû yan jî Sovyet û Emrîkana de ew de. Di herba alemiya yekê de jî, şerê cîhana yekem de jî Rûs ji vê rêkeftinê derketin bi rastî ji ber ku di bin navê Şoreşa Rûsî li wir derket, hejê hate veqetandin. Lkî reqebêna Fransiye û reqebêna Brîtaniye de me teklîfa wî şerî gelekî de hebû, xwestin zanîbin îmkaniyatê wa çi ne, xwestin zanîbin ê çi bikin, xwestin zanîbin li pêşiya kêşeyên herêmê taybet kêşeya Filistînî û dewletekî ji bona Îsraîl cihûn li wir ava bibe ya di dû kêşeya Kurdî bi rastî yanî kaxezên heyî nav destê me de dibêjê sê roje de. Qahîre di wî çaxî de jî xwedî bandor e tevî ku întîdab û di bin desthilatdariya Brîtanya de ye jî. Ana çi pêwendî di navbera Kongreyê Qahîre sala 1921 û peymana Sykes Pîko Sazanov ku hate li derxistin em bibêjin çi pêwendî di navbera her du aliya de hebû û gelo kêşeya Kurdî ew pirsa Kurdî beşdar bû di navbera her du peymanan de ta kîja astê. Şerê cîhana yekem bi rohnî dibe, ehdafê wê û armanca wê xuya dibe diriya rêkeftina Sykes Pîko Sazanov de. Her sê wezîrên karê derve Fransa, Brîtanya, Rûsya. Ev nehu em ê koalîsyonekî çêbikin li ser vî esasî em ê herêma Rojhilata Navîn taybet hilweşandina Împaratoriya Osmanî ê çi jê derkeve ev ji min re û ev jî ji te re. Piştî wê bi piştî wê rêkeftinê û ew jî bû Rûsa taybet xewnek bû û pir rêfrens û çavkaniyên di wê merhelê de tekez dikin ku ê ku ew neqşeya rê çêkiriye Rûs in ne Brîtanî ne ne Fransî ne. Di a Sykes-Pîko de. A Sykes-Pîko ew rêkeftinên a mentiqa A û mentiqa B û mentiqa C û mentiqa A B û ev ya ev hemû ji ber ku Rûs bêhtir Muttalaen li ser detêlên ê herêma Rojhilata Navîn. Belkî berjewendî wayî bêhtir jî. Ji wî çaxî xewnekî kevnî nû bû, heta niha jî xewna Rûsa ye ku cîkî wa di ava germ de hebe, lingekî wa di ava germ de hebe. Ji bona wê yekê pir rayedarên Kurda yek ji wa Hisên Kor Paşa pir bi navdar e, pir bandorekî wî hebû, pir bi rastî hewldanên kirin bi rayedarê Împaratoriya Rûsî re, Qeyseriya Rûsî re ji bona Kurdistanek çê bibê, bibê piştgir û bibê girêdayî bi Sovyet ve û bi Rûsa ve girêdayî bê. Û baweriya me de yek ji wê rêkeftinên ku di navbera Şerîf Paşa de û Nobar Boxosyan de nûnerê Ermena di wî çaxî de di 1919 de di. Kongrê ê lihevkirinê yan jî erebî dibêjê Mu'temer Sulh. Di 1919 de Mu'temerê Versay, Qesra Versay li Fransa de yek name bi hevdû re nivîsandiye bi yek imza her du Şerîf Paşa. Di bin fişarek Rûsî de bû bêj. Ne bin fişarekî Rûsî di bin tewsiyekî Rûsî de bû, di bin bandorekî Rûsî de bû ku em ê ji we re Kurdistanekî konfederal çê bikin bi Ermînya jê Ji ji pir îro ku ciyê xwe di ciyê wê di Ezerbaycanê de û hetanî Ermînya de jî ji wir dest pê dike hetanî bigihîje Behra Reş heta bigihîje Behra Spî. Bi rastî ew nêzî 600 hezar hetanî 650 hezar kîlometre heye yê bibane wekî konfederalekî di navbera Ermena û di navbera Kurda de 1919 de Bi vê ve girêdayî ye yek girîngtirîn refleksiyonê ku Kurd destê we pir paqij e jê ew cenoysada dijî Ermena de çêbûye. Ne mumkin e 1915 û 1917 ew cenoysayda qirkirina dijî Ermena de çêbûye û piştî wê heman du sal e rayedarên wê werin. Ez nabêjim belkî hin kesayetên ew ew elwiyê ew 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 grûpek grûpek ji ê ew Firsan Hemîdiyê ku serkêşiyayî aliyê Milan ve dihat kirin bê evaya rola tê de hebû Celîlê Celîlê yanî ez bawer dikim ew bi xwe jî careke dî berçav were girtin di hin kesayete de di hin herêma de di hin wilo teserûfatnî şexsî de bi rastî ê pir baş bê. Yanî Kurd wekî Kurd destê Weke nûnertiya Kurdan tê tune. Tê de tune ye û em karin bibêjin bi deha nimûne li ba me hene û kesayetin hene hetanî jî Ermen vê talî jî pir tedawiya wa jî kirin mualeca wa kirin. Mamoste bibor ana ana Rûs Rûs weke tu dibêjî û wek dîrok jî te nivîsa di pirtûka xwe de Rûsan pir dixwist ku Welatekî serbixwe Kurdistan çêbê û cografyayê pir berfereh bû. Pêgehê wêna ji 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 deryaya reş têgihê deryaya spî. Lê Churchill bi xwe Winston Churchill jî ew wezîrê bêtingehên ê Brîtanî wî jî xwestiye Kurdistan çêbê û ta ku wek xerîtekê wek nîgarikî pêşkêşî Kongreyê Qahîrayê jî kiriye. Mamoste Gulal ne vî xwest Kurdistan çêbibê û ne îdî jî em bibêjin saxlem e. û em bibêjin terefekî Rûs bin û an Amerîkan bin an Brîtanî bin taybet an Fransî bin an jî teref çi teref hebe ku xwestekekî wa Kurdistanekî serbixwe çê bibe. Lê em karin bibêjin car cara dest badan çê bûye di dîrokê de diriya kêşeya Kurdî de. Û pirî pir ê ku bi nazikbûn bi hesasî li vê meselê mezandiye Di dîrokê de hetanî niha em dikarin bibêjin Rûs in. Rûs pir bi nazikbûn li vê mesele ew kirina gelekî dest badana. Ez dixwazim ev ev tiştê hûn dibêjin pir muhim e ji ber ku. Rûs gelek dest badana diriya em bibêjin beyreqa ku mafê Kurdî pêk were. Yanî di şerê cîhana duyem de jî ne Kurd e Mahabat çêkir hetanî astekî Ne Kurd e Mahabat çêkir, em karin bêjin Sovyetî ye. Sovyetî ye Mahabat çêkiriye. Û Sovyetî ye û Emrîkan e piştî îtîfaqiya rêkeftina Potsdamê 1946 a de hinga vekişandin çêdibe wî çaxî Kurdên Mahabat li halê xwe man û binkeftinek ji dûr de jî çêbûye. Ev ê pir muhim Ana çareseriya yani em vê ew ê a dî jî Churchill Churchill Sê roj e di Kongreyê Qahîra de behsa doza Kurdî hatiye kirin. Grûpê eynen dîrok e. Eynen dîrok. Yani berpirsên Amerîka di 1919 de hinga ew hemleya ku çêbû dagirkeriya serê kaniyê û û Girê Spî de çêbû, grûpa Koalisyona Navnetewî serkêşiya Amerîka dijî terorê helwesta we ne wekî hevdû bû. Helwesta we ne wekî hevdû bû. Ez karim bi nav jî bikim. Yanî meselen nûnerên Amerîka ji bona pirsgirêka Sûriyeyê James Jeffrey em karin bêjin pir helwestî wî dişibihê helwestê Percy Cox. Cox ê ku. Ê ku dijî. Bo rêbend de ji bo. Ew yek û Miss Bell. Ev her du bi rastî hîç ne ku welatekî çê bibe wekî welatên ê heyî ku çêbûn welatê Kurdistanê de. Enha Cox ew Cox û Mr Pell. Ev yanî li weke bijî li pêşbirî pêşniyaza Churchill derket bo avakirina welatê Kurd. Pêşniyara derketî ji Noel dir bû. Noel komandan komandan Noel te dît grûpa Noel bû û Percy Cox bû, Mês Bell bû, hindî jî hebûn gelek navnî dî jî hebûn. Sedema çi bû Cox û Pell bû li vê pêşe? Ew çawa dikirin? Yanî bêhtir van têkildarî û digotin siberoja û berdewamkirina û mayîndina berjewendiyên Brîtanya ku em Kurdistanekî ava nekin. Lê Noel tevî ku pişinyara wî tevlîbûna wî Churchill çêbû çi digot? Digot em Kurdistanê îxtîsar bikin bi Wîlayetil Mûsil. Bi başûrî Kurdistanê tevî hudûdil mutenaza aleyha ew sînorên di navbera başûr û di navbera hikûmeta navendî ya Iraqî ew tevlî wê navê wê wî çaxî Wîlayetil Mûsil hetanî em bibêjin hin sinorê Çelaxa. Yani ev hemû di wir de navê wê Wîlayetil Mûsil bû. Ji Kerkûkê heta bibêjin sinorê Çelaxa ew digo em ê Kurdistanekî çê bikin, Kurdistanekî azil. Ezil bikê Ereba jê Turka jê Ermeniya. Yani ve û jê Îraniya. Û di ew Kurdistan di bin destê di bin destê Brîtaniya de. Mamoste te nabînê sedema ku Kukis û Bist Pêl ku dijî vê pêşniyarê rabûn ji sedema têkilî û pêwendiya di navbera Şêx Mehmûd li Hefîd û Tirkan de ne sedemek jî bû. Ez berovajî wê dibêjim ê herî merhele bi rengekî pêşkeftî wî çaxî de xwend Şêx Mehmûd li Hefîd bû. Yanî qebûl nekir Kurdistanekî bi vî rengî tenê hebe. Ev cizekî ji Kurdistanê ye. Û ji ber ku berî wê jî pir bûyerên muhim de me tê de jî nivîsandiye rêkeftina ya Enqere 1921 hinga hudûd têne resmandin di navbera Tirkiya nû Tirkiya nû û Sûriye di bin desthilatdariya Fransa de. Ew wî çaxî ne tenê Ji bona sînorê Sûriya nû û sînorê Tirkiya nû bidê xuyakirin, lê cara yekem Kurdistan ji du parçeya 1914 hetanî 1514 di Çaldêranê de û piştî wê Tîfaqiya Ziha û Tîfaqiya Qesr Şêrîn de di 1555 de hetanî 1921 Kurdistan du parçe bûn. Kurdistanekî Di milê Sefewiya de navê wî talî bû Îran û navê Bîlad Faris bû. Sefewî Bîlad Faris dibire bû navê bû Îran û Kurdistana ya Osmanî dibire bû parçebûna siyem çêbû di 1921 de Rojavayê Kurdistan Başûrê Piçûçik ji Kurdistana navendî ji Bakurê Kurdistan hate veqetandin. Di rêkeftina di dûa ya Enqerê 1926 de a ku navê wê kirin rêkeftina Mûsil 1926 Kurdistan bû çar parçe Başûrê Kurdistan hetanî 1926 bi Kurdistana navendî bi Bakurê Kurdistanê ve girêdayî ye û wî çaxî hate veqetandin û Kurdistan ji wî çaxî ve bû çar parçe. Xwesteka Brîtaniya di wî çaxî de Kurdistan Bibe ew Kurdistana piçûçik, Kurdistana dîrokî ya bi nav û deng ya nêzî 550,000 kîlometr çarkûşî murabba ew Kurdistan bibe çiqas bibe 46,000 kîlometr murabba. Hema bista bi rastî jî tê. Li vê derê jî li vê derê jî muşkilekî pir mezin heye ê Ermenî Birêzên Ermeniya yanî kete wê xefkê de û Ermînya qebûl kir. Ermînya got 300 kîlometr, 300 hezar kîlometr ana Ermeniya eva got tê naskirin. 10 sedî weke tê pirtûka. 10 sedî me de nivîsandiye Kurdistan jî ew Erderom û Erzerom ava hemû Ermeniya Ermeniya. Em nabêjin Ermeniye, em nabêjin Kurdistan e lê em karin bêjin herêmin tevlî hev in. Herêmin nav hevdû ne de birasî. Herê min nav hevdû de ne, hebûna Ermene jî di wir de heye. Lê di aliyê dîrokî de berî di aliyê dîrokî de berî dewleta Osmanî çê bê ew derceyê Ermeniya wek wek împaratorîk hebû. Dewletên Ermeniya a a a rojhilat hebû, a roava hebû. Tê tê vegerê koka vê meselê di wextê împaratoriya de û memleka de çê dibê ew welatê Mîdya ye û Mîdya di beşê wê hene. Mîdya yekem 75 sal e nêzîkî maye û Mîdya duyem Hetanî Iskender hatiye wê ruxandiye dê wî wî ew şerê wî ê ku. Sîstema hegemon ya nû çê dike di wir de Kurdistan ji wir ve heye ev herêm jî di bin wir de ne. Herêma Mîdya 23 konfederalî ne. 23 konfederalî ne di wir de ew ê de. Yanî xwesteka bi nerînên wekî Mehmûd El Hefîd ez bawer dikim sehîfa 527 ye ez neşaş bûm di paraznama 50 de ye. Rêvebertî Birêz Abdullah Ocalan wekî feylesûfekî weke di wir de jî îşaret ser Mu'temerê Qahîre dike jî û di wir jî ser hişyariya Mehmûd El Hefîd jî dike li ser vê ewê de û têkiliyê got ne wekî Brîtaniya biçe têkiliyên wî bi ewê de bi bi Kemaliya re jî wî çaxî navê wî hebû û em karin bibêjin yanî ew têkilî qut nebûn jî hetanî 1925 hetanî jî Naveroka Kemalîzmê hate xuyakirin, naverokekî wekî Tirkiye ya yanî wekî dewlet netewekî navendî pir qirêj û di vira tiştê ew ew 60 zêdeyî şêstî endamê berlemana Tirkiyeyê yekem de hemû xap li ser we hatine kirin û di vir de jî em karin bibêjin. Ew bi rastî jî ew bobelatek bû ji bo Kurda ku nêzî heftê parlamentoyê Kurd Ku ji bo sîf ji bo Lozanê gotin ku em ji dewleta Osmanî cuda ne. Qahîre em ê veger Qahîre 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 em karin lê mêzînin di wî siyaqê xwe de di wan mehetatê hatiye avêtin Qahîre yek hewldanên serrastkirina nakokiyên di navbera yek koalîsyonê de gava dî me negot. Welatên di koalîsyonekî de di gava yekem de wek hevdû difikirin. Wek Estana jî wile ye. Îran, Tirkiye, Rûsya dê dê gava yekem de mutefiq in. Di a duwem de? Di a duwa de berjewendiyê em ê vegerin em ê vegerin ji ber ku nakokî di navbera di nakokî di navbera Fransa û Brîtanya de pir de çêbûn taybet em bibêjin ew resm û neqşeyên rê de çêbûn em bawer dikin û me tê de jî nivîsandiye 1921 de ew kongrê Qahîra de çêbûn ji 15 roja Sê roja li ser kêşa kurdî de. Lê Mu'temerê Qahîre em karin bêguman bibêjin yanî temhîdek bû, avakirinek bû, hazirkirinek bû ji bona Lozana 1923. Belê mamoste ana Sazanov ew weke dibêjê di peymana Sykes Pîko de çima xwe vekişand? Yan çima bibêjin navê wî ji hev vê peymanê ket? Berê ku navîna kê îtîfaqiya a Asya Suxra bû, piştre bû îtîfaqa Sazanov Sykes Pîko û piştre bû îtîfaqa Sykes Pîko ew peymana Sykes Pîko. Sazanov çima xwe jê vekişand yan bibêjî çima navî ket? Di baweriya me de dema merov vedigerê dîrokê de Pir gerek e bi rengekî nazik û hestiyar li dîrokê ew dîroka eyn wekî mayîn in. Mero nizanî bê pê re têkiliyê bike bi rastî pir teqîn di wecihê mero de derdikeve. Û mero yanî siberoja xwe hûnda dike jî. Yan jî wekî dibêjin bûsla xwe nizanî berê wê li kur li bakur e bi rastî. Yanî pir şaşîbûnekî dikeve di aliyê stratejîya de û di aliyê wesayîl û wesaîta de û di aliyê alavana de dihêlê ku bi rastî taybet yanî dozên sereke pir tade jî li watê. Dê dê girêdayî bi meselê ê çima Rûs hatin jê kişandin yan jî xwe jê kişandin yan jî belkî em bibêjin pir saxlemtir e ku bibêjin mecbûr bin derveyî lîstikê bibin. Mecbûr bûn ji ber ku Bi xwe jî bi rastî pir cihê lêkolînê ye. Yanî împaratoriyekî û qeyseriyekî wekî qeyseriya Rûsî û di wextê Romanov de jî bi rastî deh roja de xwe li pişiya em bibêjin isyanekî yan jî şoreşekî muhim pir giring weke şoreşa Bolşevîk, şoreşa ku Vladimir Îliç Lenîn de serkêşiya wê kiriye, xwe cihê xwe negirtiye hema hatiye hilweşandin yani. Ev bi xwe jî bi rastî ew katibekî pir nivîskarekî pir navdar e. John Reed dinga dibêjê deh roja dinya hate hejandin eşrete eyyam hezet el alem. Belê. Yani bi rastî jî erdhejênek bû ji bona sedsala bîsta bi wî rengî derbas kir. Belkî ana Lêlîn bi xwe gotineke heye dibêjê dibê ev Qayserî û ev împaratorî bi dîwarekî Efrînkiriye dîwarekî xerabe tenê. Mirov dibêje jî dibêje destê xwe lê xê bikeve belkî ji ber wisa. Şêrekî ji kaxeza ye nemron min wereq. Wê jî dibêje ez bawer dikim. Belkî hebû dawiya wê Împaratoriya Osmanî. Ez dîsa jî ez vegerim ez dibêjim pir muhim e yanî yekî bixwaze tefsîr û serrastkirina ji dîrokê bînê yek ji van referensê herî pêş bi rastî nivîsandinên rêvebertiyê ne. Yanî hinga dibêjê di dîrokê de di hemû di meheteyên dîrokê ê pir ber çav mesela Yehûdî gerek win esas bigirin ji bona win zanîbin çi çêbûye û çi qasî refleksiyonên wê di hemû bûyerê wî çaxî de qewimiye. Çi qasî bandora cihûtiyê û rasmala Yehûdî çi qasî di şoreşa Fransî de hebû. Berî wê jî çi qasî di Westfalya de 1642 de dewlet, dewlet ol, dewla dewla dînî, dewletek ser esasê ol merhalek pêvajoyekî kamilen pişt xwe bihêlê û merhalekî nû dest pê dike dê merhala dewlet netew de. Çi qasî rola mala Yehûdî û bandora Yehûdî û metamih, metamihê Yehûdî ya li ser wê de hebû. A şoreşa ya Fransî 1789 de yanî pir zanyarî, pir çav referansên dîrokî yanî tekez dikin ger bandora Yehûdiyetê û bandora malê Yehûdiyê de cî wê pir di wê şoreşê de jî heye. A di Rûsya de jî bi rastî jî pir bandorekî wê de heye û meseleya Yehûdî hetanî jî. Belkî Yehûdî ew bûn sedema vekişandina Sazonov ji peymanê yan? Bûne sedema ku em bibêjin yek ji sedemên sereke ne mesela ku têkiliyên Osmaniye bi Elmanya hebû hate hilweşandin Osmaniyetê. Ev hîç ne rast e bi rastî. Ji ber ku helwestekî Osmaniye wî çaxî hebû ne mutewafiq bû bê avakirina welatekî cihûa lê li Filistînê û tevî ku têkiliyê Sultan Ebdulhemîd ê ê diduwa pir li pêş bû, pir li pêş bû bi rastî û di dîrokê de jî xetanî xeta Amsterdam xetanî Amsterdam Enqera ev xetaya Amsterdam Istanbul bibûra xetekî ne tîcarî ye bi rastî tenê ye. Xetekî siyasî ye, xetekî bandorekî wê di hemû bûyerên di wir de tê qewimandin. Têkiliyên Sultan Ebdulhemîdê Duyem bê Yehûdiyê re çiqas li pêş e lê nakokî navbera wan derketin di vê meselê de ev bû sebebekî sereke ku em karin bibêjin sîstema hegemon hemû jî ez dixwazim vê feqere pir muhim e yanî feqera ya erê împeratorî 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 giştî merhela împeratorî destpêka sedsala bîsta hemû çû ne tenê ê bin ketin ka împeratoriya Brîtanî ka ye ka împeratoriya em bibêjin Portugalî ka ye li serdem hate guharîn guharîn navdewletî dest pê kir dewlet netew dest pê kir ana şoreşa Belşevî çi rola wê hebû Em dikarin bibêjin şoreşa Berşevî rolek neerînî bû, bandora neerînî bû ser pirsa kurdî. Ji sedema wê nake Sazana xwe ji xwe ji peymana Sykes Picot vekişand, sedema wê nake ku têkilî di navbera wa û piştre Mustafa Ataturk jî çêbû, berê nake hê berî dewleta Osmanî jî bi biherifê. Bibêjin ev ev herî xelî giring bûn. Pir guman heye, pir guman heye di yanî yekem gavekî bi rastî pir erênî hat 1917 de biryara Vladimir Îlîtîş Lenîn Kurdistana Sor wekî hikûmekî atonom wekî hikûmê zatî ji Kurda re ji Kurdistana Sor e ku her kes bi navdar e bi rastî ye. Hetanî oxirkirina Lenîn û piştî wî hinga Stalîn tê bi rastî rewşa Kurda kete rewşekî dî de heman yekem ev mesele jî hin dibêjin di 1922 de rêkeftinekî di bin navê biratiya Tirk û Sovyet de di navbera Mistefa Kemal de di navbera Rûsya de Sovyet de çêdibe. Yek ji wan jî ji wî çaxî ve jî em bibêjin Tirk Mistefa Kemal jî bi rastî pir bi zanebûn jî Xwest ev têkilî û ev nakokiyê di navbera wan welatê wî çaxî de hebûn û welatên zûlhêz wekî dibêjin yek ji van Rûsya bû istismar kir di van nakokiya de. Ji bona vê yekê de ew rêkeftin. Ana Tirk ji hemû aliya ve dişonîn aliyê Britanya, Fransa. Ez tême wê derê. Lê ew rêkeftin jî bi rastî pir li pêş bû û pir jî dîş careke dî me gava dî negot destbadan. Destbadan welatên ê wî çaxî de jî hetanê îro roj Rêkeftina çê dikin destê wa hevdû bad din. Di bandora Kurda û em bibêjin yek ji lihevkirina di navbera Sovyet û di navbera Turka de û di wî çaxî hin wesaiqin hene ne tenê ew Kurdistana sor. Ji ber ku sozin Turka Turkiye Mistefa Kemal dabû Lenîn û piştre jî dabû Stalîn ku ê tevlî koalisyona Sovyetî bibe û bibê hevalbendên wê. Ana Armênya dema ku Armênya cuda bû so piştî şoreşa Belşevî mana Armênya cuda bû. Ev e şerê Rosan ya Sovyetiya bi Armênya re û têkiliya Tirkan bo re dijî Ermeniya ev e ne ji sedemek ji wê sedemê bû ku 1921 tîfa rêkeftinek çê dibe ew ev cuda ye vêca. Yanî bes pirsa we ve girêdayî ye. Rêkeftina Qeres Mosko. Îtîfaqiya Qeres Mosko 1921 de taybet em bibêjin li ser herêmên û cografiya Ermenî di Tirkiya nû de. Hin yanî hewqasî lî me karîbû em lîkolîn bikin û tiştê ketin nav destê me de ê li Qahîre jî û li Mosko jî nêzî nêzî 180 hezar kîlometr çarkoşî Xaka Ermene ye di hundirûyê Tirka de ye. Ew li ser wî esasî ew rêkeftina Qeres Mosko 1921 de a ku her 25 sala nû dibe. Di van ziyaretên me yî ê li Rûsyayê de zêdeyî carekî bi rengekî wilo em bibêjin sohbet ne bi rengekî resmî bi rengekî sohbet me ji wan hevalbendê xwe re ê Wezareta Karê Derve hinek lîkolîner hene Hinek ê meahedên û navendên stratejî hene em dibêjin mesîr û rêkeftina 1921 a ku 2021 de em pê nizanin çi bûye we nû kiriye winê nû bikin winê guhartinekî tê dirixinê de pirsa ermenî di wir de ye bêhtir ku em bibêjin di hebûna Sovyet 1917 de jî de ye. Û yek ji wan sedemê ku lihevkirinek û qebûlkirinek çêbû enga sînor têne rismandin Mesela Azerbaycanê, mesela Qerqîzya, mesela enî ev welatên ku wî çaxî ciyê xwe li Sovyetê digirin û lakin bi zimanê Tirkî de diştexilin ev bi xwe jî yek jî ji wan mesela ya ku rêkeftinên çêbûn hetanî Sazanov dûr hate xistin jê Sykes-Picot tenê ma di Rojhilata Navîn de li nav destê Brîtaniya nav destê Fransiya tenê ma wî çaxî de kêşa Kurdî bi temamî ji destê Rûsa derdikeve û dikeve destê. Piştî ku Sazanov xwe ji Piştî Sazanov hate kişandin. Mane tu em bibêjin wê wate mijarek giring bû di peymana Sazanov Sykes-Picot de. Hate hate tawîzkirin. Kurdistan. Hate tawîzkirin bi hin komarên dî ku tevlîbûna we ji bona Sovyet de. Yanî pirsekî pir normal e û pir legal e jî. Pir şer'î ye ku em bibêjin me astê Kazaxistanê çiqasî bû hema nişkî ve bandor bû bi şoreşa Bolşevî û tevlî Sovyet bû. Em bibêjin Qerqîzya, em bibêjin Tajikistanê, em bibêjin hin welatên dî jî. Bi rastî ev hemû jî li hevdû qebûlkirin e. Ji vir derkeve, destê xwe ji vir bikişîne, muqabilî ez ê vê vê bidime te ez. Mixabin. Mamoste bi rastî tiştê ku mirov ana li pirtûka te tê xuyakirin û dîrok wisa dibêje ku Fransa ji alîkî ve dixwest welatekî Kurda çêbibê û Brîtanya dixwest welatê Kurda çêbibê û Rûs dixwest welatê Kurda çêbibê. Lê her yekî li gor berjewendiya xwe û dawî de jî pêşniyaz û hewldanên hemûyan jî ji hev ketin. Em bêjin sedem sedem qut qutî rola Kurda tê tede bû divê. Qut qutî qut qutî bi rastî berovajî vê yanî jê cudatir diyareke dî ez ê tekez bikim. Hewqasî yanî îtîlaa me li ser hinek lêkolîna çêbûna hewqasî famkirin û girêdan û veqetandin ji bûyerê berî sed salî û bêtir çêbûye. Me nedîtiye ne Brîtanya û ne Fransa û ne Rûsya li piştgirên ku Kurdistanekî serbixwe çêbibe. Tenê pêşniyaz bûn. Tenê ne pêşinyar jî bûn, qut qutî bûn. Brîtaniya pêşinyarek li cem we hebû, ew pêşinyar jî ser neket bi rastî. Wilo vekirî me. Go Kurdistan tenê li Wîlayetel Mûsil bê, Başûrê Kurdistan jî îro qetek ji Başûrê Kurdistan e li wê derê ew Kurdistan bê û ew jî bi rastî gorî fehmê Mehmûd El Hefîd, gorî fehmê îro roj de ev mesela pir ew bû. Yanî pir wilo hişyarî hebû inehu ev xeterîkî wê heye û heger yanî bi rengekî atifî wî çaxî de nehate fikirandin. Ev yek a dî jî Brîtanî dîroka wayî kevn de hetanî em bibêjin şerê cîhana duyem de bi rastî ne piştgir bûn ji bona qediya Kurdî de çêbê û a Fransa jî em bibêjin di milekî de Fransiya xwestekin destpêka ku întîdaba we û desthilatdariya we li ser Sûrî çêbû xwestin vê herêma rojhilatî rojhilatî Feratê Got, Hukmekî zatî ji bona Kurda tê de çêbibe. Bi rastî dem bi dawî û me bi ser jî xist. Belê mamosta Sêwanê ku dîbo ez gelek spasiya dikim ku beşdarî vê xelekê bû. Em bi hêvî ne ku em beşê duyem jî di rojên pêş de û li gor vaylaya te em tomar bikin. Gelek spas ji bo beşdariya te. Gelek spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawa îmkan dawiya xeleka bernameya xwe îro û beşê yekem.